شاندهی برای امریکا جبو هفپیمانیا ناودولتی لدجی داعشê Brett McGurk راگهاند ku rêxistina terorî ya Daişê hêjî maye û karê xwe dike û Amerîka piştî biryara vekişana hêzên wê ji Sûriyê çi planek diyar nîne û biryara wê dê metirsî û gefa Daişê li ser navçeyê bihêztir bike û helwêsta Amerîka li hember Rûsyê lewaz bike. McGurk herwiha got tişta ku hêza li ser maseyan dide me ew e hebûna me li ser xaka Sûriyê ye û me hêzeka mezin di Sûriyê de heye û me nexşeya rê lê Sûriyê saz kiribû û li pêşiya Rûsyê zelal bû ku nikare wan hêlan derbas bike. Lewma em li hember Rûsyê li Sûriyê bihêz bûn û piştî têkbirina Daişê me dikarîbû bi Rûsan re civat kirîban û danûstandin derbarî pêşeroja Sûriyê de kiriban. Dema ku me ji cîhanê re ragihand em ê ji Sûriyê vekişin, wê çaxê em li hember Rûsan lewaz dibin li Sûriyê. Ji bilê ku her du welatên zûlhêz li Sûriyê an ku Amerîka û Rûsya gelek dewletên herêmî destên wan dê çarenivîsa Sûriyê de heye û her yek li gor berjewendî û ecindeyên xwe liv û tevgera xwe di Sûriyê de dikin û niha jî mijara gerim di rojeva siyasî ya Sûriyê û herêmê û civînên navdewletî derbarî Sûriyê ew e ku pêşînyara projeya çarenivîsa Rojhilatê Çemêfiratê û avakirina navçeyeka aram ku miletê deverê ji şerekî nû biparêze. Di vê projeya navçeya aram de Amerîka pêşînyar kiriye piştavan e bi hemahengî bi Tirkiyê re û Tirkiye dixwaze ew navçe dibin serpiriştiya wê de be. Lê Amerîka dixwaze navçe ji aliyê pêkhateyên deverê bixweve were rêvebirin bi awayekî nû û hêzên ser bi aliyên siyasî, mîna pêşmergeyên roj û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê rêveberiya wê navçeyê bikin û parastina wê digel hêzên din jê pêkhateyên deverê bixwebin.